Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat, xweşhalên careka dî em û hîn geştine vê ku do ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane êvara Badînan. Wek me duhî amaje pê çendî kirî ku dê mêvanên me êk bît yan du bît yan jî em bêjîn cûra û cûr bîtin lewma bo evroke bînerên hêja me rabûyne bi mêvandariya du berêzan ku Mamosta Havîn Ehmed Amêdî serperiştiyara bispor li Perwerda Rojhelat ku dê behsê ezmûna keyne bi giştî û em behsê karê serperiştiyê jî keyn bi taybetî. Mêvana me ya êkê dê mamosta Havîn bîtin û mêvanê duwê jî mamostayê zor berêz Ferset Ebdurehman Mistefa endamê Liqa Dihok ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê bo yekê dê çend pisyar li mamosta Fersetî hêne kirin sebaret borîna 52 salan ser danan û damezrandina Êketiya Mamostayan Êketiya Mamostayên Kurdistanê ka evê êketiyê çi xizmet bo mamosta kirîne û çawa mamosta li xwe kom kirîne û mamosta bi çi çav lê nêrînê li vê êketiya mamostayan dikin û çend bi mala xwe dîtiye. Wekû her car ez dibêjime bînerên xwe yên berêz û xweştivî jî ku dergehê peywendiyan dê vekirî bîtin. Li destpêkê digel mamosta Havîn Ehmed Amêdî bû. Hêviya min ew e ku em bişîn di vê nîv demjimêra ku me bo mamosta Havînê terxan kirî em bişîn xizmeta hewayê hêja bikeyn û hîn jî dema peywendiyê bi me dikin em babetê xwe dernekevîn çinku wextê me da gelek neçîtin û her êkî ji me pisyareka di cihê xwe de li mamostayê biketin. Mamosta Havîn tu gelek bi xêr hatî ser çawa. Zor zor supas. Ez jî pê xweşhal im. Ez ev rûket gel hewa de amade me li programê hewa. Ku dibêjin wextê ezmûna ye û her wesa şûlê perwerdê jî ku dibêjin mijîlatiya vî karî ye û pê xweşhal in em ev rûket vî programî de hindek rûnkirina bideyne bînerê berêz ser babetê ezmûna her wesa ke karê me Zor zor supas bo te mamosta. Mamosta em behsê ezmûna bikin çinku ev rûke em bêjîn ezmûn in û ev e du roj ser ezmûna bawerê me borîn û hemî etmêjîlê encamdana ezmûnan e. Ezmûnên kê dest pê kiriye û çi qonax mayne mamosta ku hêjta dest pê nekirî yan ne? Belê, taban hindîke ezmûn in dî şêwazê sîstemê perwerdê yê hatiye guherîn. Şêwazê sîstemê perwerdê jî taban em hemî zanên ku nûkeyê bûye werzî, mesela me yê hey werzê êkê û werzê duyê. Werzê êkê ezmûnê dixwe yê dikirîn taleba hemiya bi hemî qonaxa ve. Nûke em ê digel ezmûnê werzê duyê we bi nisbetî ezmûnê werzê duyê jî dîmahîka vî werzî ye, em bêyînê dîmahîka werzê duyê bes xola êkê ye. Xola êkê ye. Derbarey ew qonaxê ev ezmûne kirîn pola danzdeh ye. Danzdeh ye çi wêjeyî bît yan jî zanistî bîtin. Evan her du qonaxa roja çardeyî çar teb'en dest danzdehî çar dest bi van ezmûna ye kirî û ev ezmûneyê xilas bûyîn. Bo çi? Çimku tu zanî nisbetî pola danzdehê Barekê giran yê ser milê van qutabiya. Pêwîst e wextekê hebîtin ku ew rî nexwarê li malê xwe de muracea babetê xwe bikin, dubare bikene ve û netîcê twa jî teb'en bo me yê digehiştîne me ka kîş meselen dê daxilê ezmûnê bît ka kîş daxilê ezmûnê nabîtin. Derbarey qutabiyê dî xweş pola çarê bineret heta pola yanzdeyê ev qutabiye jî teb'en aha niho yê dest pê kirîn ezmûnê twa ew ê em beynê werzê duyê bes xola êkê ye. Belê. Mamosta pişikdariya van de evêt ku em bêjîn pişikdar bûyîn di ezmûna de heger em seh keynê çend in ku tabi'ê em bêjîn perwerda hewe perwerda rojhelat? Teb'en hindî sala paştir e pê xweşhalîn ku qutabiyêt me rojane yê berev zêdebûnê diçin. Derbarey jimara qutabiya seranserî Dihukê hemiyê teqrîben 400,000 qutabî me yê teyn ev sale li vê qonaxê meselen dibêjin xweş çarê bineret heta pola yanzdê aha niho yê ezmûna dikin. Belê. Yanî jimareka zor e ya rastî. Belê. Mamosta gelek cara dê xwendkar bêjîtin heger Ez li ezmûna yekê yan duwê yê bi keyf bim belkû dê berdewam yê bi keyf bim û dê bersivên xwe şêm dem. Di va her du ezmûnê ku hatîne kirin va du roja hewe çawa dîtin? Yanî hewe çawa xwînkar dîtin bi keyf bûn, zewqê we li van pisyara de ew pisyarên ku bihatîn yan em bijîn dilşikestinek pê ve diyar bû? Teb'en ez neşêm bê me te ku. Bi şêwekê giştî meselen ez bihim bo te îstitlaat meselen nisbetî. Bes wextê mirov seh dike tê mirov zanî ka zewqê we zanî belê yanî ew meselen qati'et meselen mirov em çî te seredanê te wa kirî nû me seh kiriyê û dîvçûn kirî meselen ez derbarey pûlê danzê meselen piştî me serperiştiya ezmûnê te wa kirîn exlebe ew holê ezmûne ew ez çûymê Telebet razî bûn ji wan pisyara, yanî xweşiya xwe diyar kir ku ew yê cab den û di baş in jî. Heman şêwe jî bi nisbetî qutabiyêt merahilê dî jî ev ê nûke. Me çend seredanê wa da kirîne. Ez dibînim yanî qutabî dibêjîtin baş in yanî rêje meselen ez dê bo te bi rêje bêjim çimku ekîd ekîd heke ez bihêm meselen Rêjeka dirist ez werbigirim ez neşêm meselen bême te illa yanî Sadê neşêm bes dataya bihêne kirin û eve her şûlekê mezin pê divêtin heta ez ê bes ez heko dibêjim bi rêje dê bême te yanî heta 60 sadê heta 65 sadê dê bême te belkey telebet xweşhal in ku hatîne ezmûna û cab dayne. Ema ev ê dî belkey hindek arîşe hebin an nexand bin jî an ev xwe xemxweriya xwe digel ezmûna nekiriye fe ekîd ekîd ew telebe bersiva wê ezmûnê nadetin. An salê hemiyê eger ev qutabiye nexînîtûn û dîmahîka salê şinî bihêt rîntexarê ser mêza îmtîhanê ekîd ekîd li vêre dê lawaziyek tê de diyar bîtin û ev qutabiye ekîd ekîd dê hekû dibêjin dê saqit bîtin. Belê. Mamosta dema ev ezmûne bi dîmahîk tên û em bêjîn netîca dîmahiyê têtin û filan bi hinda keft û filan bi hinda nekeft. Ev sale biryarek heye ka tiştekî nî heye ku heger her xwendkarek bi çenda bikevî dê çîte xûla duwê. Taban ev he heta nûke bû me çi tişt nehatiye derbarey ku talebe meselen bêjîn ezmûna hemiya ew talebê îmtîhana meselen kursê êkê gel kursê duyê wextê werzê êkê gel werzê duyê em kom dikeyn û netîca dîmahîka ya qutabî diînîne derve ev qutabiye şêt wan îmtîhanê careka dî dubare bikete ve idxûla duyê de. Belê. Idxûla duyê de. Bi nisbetî pola danzdê ew qutabiyê ew ê çûye nav hevrikiya ezmûna de teb'en bi çar babeta yanî çar babeta yê çûye nav ezmûna de. Ema zêdetir bît meselen bêjîn pênc babeta kev bîtin ew teb'en ew naçîte hevrikiya ezmûnê giştî de. Belê. Mamosta di nava holê de belku gelek em bêjîn hol ya mezin e û Gelek pûl wextekî danan. Erê vê gavê her pûlekê danewe dane cihekê û mamosta dê bû wanê destpêkê dê bû em bêjîn pisyara şerehket yan her êkê rexekê û pûla wî ya mamosta dê bû hemiya şerehket çinku tu nabînî heker bo vê pûlê pisyar gotin û bo ya dî lêk têkdanek bo xwendkarî bi xwe jî çêd bît yanî bîte xebsese serê wî dibîte îzdîhameka mezin û rêja mamosta gelek e û gelek deng jî têtin kêşeka wisa bo we dirist nabîtin. Taban bi nisbetî derbareyê qutabxana meselen eger em bihên sehkeyne sîstemê danana qutabxana Et holê de. Hola de hol in meselen hol exlebe qutabxanê me jî xweşbextane holê teyn yê ezmûna ku şên qutabiya bikene wan hola ve. Bes jimara qutabiyêt me nûke eger tu bihê sehkeyê her qutabxanekê jimara wa gelek zor in. Fe li vêre yanî dibîte arîşek. Mamosta yan jî îdara qutabxanê neçar bît bi wê gavê kargeriya qutabxanê biçîtin wan pûla jî ew pûlê bi ser meselen dê bêjîn yê di qutabxanê jî dîsan bikete hol bo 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 rêvebirina ezmûna. Taban nûke sîstemê ew ê em dîvçîn meselen bi nisbetî ew qutabî ev ê pûla dazdê amadeyî meselen Yê di hola ezmûnê de ev e yanî dabeşkirîne û çêkirîne holê tu wat diristin. Bes çênabî tu bi çi rengekî mamosta pisyara bo bixînît yan jî ew ê dî biketin çimku ev e ya bûye yanî. Belê. Îzdîhamek li serê we çêdibîtin. Belê e yanî da gelek cara meselen mamostayek bihêt û pisyara bixînîtin û yê dî jî bihêt pisyara bixînîtin ev e dê newa têkdanek bo qutabî dê çêbîtin û Bo belkey renge ewî dî bî jî yanî nefsiyeta wî jî bihête a ji bîra wî jî biçîtin belê. Fe eve he em pisyar yanî xwandin jî nahêne kirin exlebe hemî hola ve. Belê em dê vê peywendiyê wergirîn dayika Aryanî. Êvar baş. Êvar baştir. Serçavên min dayika Aryanî. Bes min. Pisyareka te heye. Belê bes piçek heke dengê dayika Aryanî piçek bilind bibît. Belê fermo. Bes min pisyareka te heye kengê birim birim. Belê belê se serê min. Heke bername bo ê hingû bibo saet 5 xwedê em nagihîn berê xwe bidin. Yedî min çend wextê şîvê. Ev çend roja min e didî ez dibore berê xwe demê şev. Belê belê ev e duhî belku te bîneriya me kir bîtin me çend boçûnek wergirtin ser êvara badînan ka di kengî de bît û çawa bîtin. Baş e zor spas bi te dayika Aryanî dê boçûna te berçav xwe kir te di çawa wext hebîtin û hête. Bibo saet 5 de em boş têgehîn em no ke nabînîn ka çi wextê tu çi wext çî bû. Belê. Spas dayika Aryanî. Spas bi te dê boçûna te berçav hête wergirtin. Me peywendiyeke? Belê. Mamosta em behsê wan arîşa bikeyn ewê em bêjîm bi giştî dikevne di rêka hewe de wek ku hîn serperiştiyara serperiştiyarên van ezmûna dikin. Erê di vî maweyî de çi arîşe kene di rêka hewe de ku em bêjîm prosesa ezmûna bête lawazkirin? Taban elhemdulillah yanî heger her arîşek jî rî detin û an jî çêbîtin jî taban ekîd em hemî dê xwe lêkeyne xudan û û ekîd ekîd ew ê arîşê meselen dihête helkirin û dihête ewê dîkirin. Bes derbareyên heta nûke çi mişkîlêt heku dibêjin mezin bo me neçêbîne derbarey illa Allahumma meselen dibêjîn meselen qutabiyekî mişkîlek meselen bo li mal çêbîtin yan jî meselen rîdanek bo çêbîtin yan jî meselen dibêjîn êkê mala wî mirît meselen bo taziyek çêbîtin yanî arîşêt hosa bo me çêdibin. Ema heta nûke elhemdulillah yanî ezmûnêt me bi gelek şêwekê can yê pirê ve diçin û û heku dibêjin îdarêt qutabxana gelek yanî ezmûniyêt kontrol kirîn û bi şêwekê gelekê can serederiyê gel qutabiya dikin û û gelek can jî têne pirê ve birin. Bes ev arî şidî heku min gotiye te yanî heku dibêjin belkeyê qutabî ne sax bîtin yan jî mişkîlek bû di nav mala wî de çêbîtin yan jî mamostayek heku dibêjin ne sax bîtin Fe ev ev tişte ev tiştê te îtiyadî ne yanî te yê siruştî ne têne tê yanî têne rûdan daîmen û em şên yanî meselen bo vî qutabî meselen eger arîşek tiştek bû çêbû îmtîhana wî me dikin dibêjîn dê dê hête çîte dewrê xûlê duyê an jî dê evî dî ketin yanî dê şêt wê ezbûnê piştî hingî kete ve. Zor can e. Em dê rojînê wergirîn. Rojîn êvar baş. Êvar baş. Alo. Serçavên min. Çanî baş î? Serçavên min zor spas. Diçim pisyarekê kirim. Belê fermo. Belê. Belê belê fermo. Bes li amadeya me pisyar bo me nahêne xwendin. Ka li hemî amadeya wisa ye? Belê. Her ev e bo Rojîn? Belê. Belê. Zor spas bo te Rojîn. Ez dibêjim mamosta Havînê gotî ku pîş şêweyekê naçêbîtin pisyar bêne xwendin bi wê yekê da mêşkê xwendkarî nehête têkdan û da hizirê wî tenê li wêrê bin li ser em bêjîn wî defterê bi nava bodan te wêrê û pisyar ser hebin. Ma ne mamosta? Belê. Rojîn xwend te ew jî hebû ku li çi erdan nayêne xwendin? Yani me manê gelekê tên îngilîziyê tênagihin, bîrkariyê tênagihin, erebiyê tênagihin dibêne bes ê siyadê bû me bêjin wazih ke em bêjin ne wazihkirî ne em neçên bû e bêjin. Belê zor baş e pisyareka cihê xwe de sebaret van em bêjîn wana baş e spas bo te rojên xwe. Spas. Belê mamosta sebaret va babeta belku rast bijît belku meselen ê kebîtin tênegihîtin nimûne îngilîzîye yan erebîye yan heta em bêjîn bîrkarîye. Dê çi bû hête kirin wê haletî? Dê her êkê bû sialê carekê xwînî yan jî hema bû hemiya bixwînî êk car baştir e. Taban gelek cara hindek têbînî mamosta meselen dê geriyêt hindek têbînî li ser hindek pisyara dê hebin ewan têbîniya li ser wan pisyara dê bo qutabiyêt xwe dê şilove ketin. Meselen dê bêtê filan pisyar te ya hey filan ewî dî vî rengî ye vî şêwî ye am hosayê hatiye nivîsîn Yanî yanî heku dibêjin şirûve diketin. Bo qutabî tefsîr diketin ka ew şêwazê vê pisyarê. Ema xwendina pisyarê taban gelek qutabxaneyî hên jî yanî meselen digel hindê her çend de çênabît meselen pisyar bihêne xwendin bes pisyar hêne xwendin diqaîve û gelek qutabxana jî ez a çûm min a dîtî pisyarî hatîne şû bes ke meselen bi şêwekê giştî ku wext hemî pêve biçîtin Taban ev her çênabîte. Belê. Û xaseten pûlê danstê. Belê. Zor zor baş e. Em dê careka dê rojîneka di jî wergirîn. Elo. Elo merhaba. Serçavên min. Xêrat namê vana wekî. Zor spas bo te Rojîn. Bes min pirsiyarek hebû ji mamoste. Fermo. Min diviya bes bizan bo qonaxa amadeyî ka dereceyên qerarê hene û çend in. Dereceyên qerarê yên biryarê. Belê û çend in. Belê hez ku tu pêdivî. Xwedê ez ne nacih bûyim bes ba ez şevrike tij îmtîhanê hatim ez ez mêjûyê tirsim bicem lê bizanim ka çend in. Îşala jê netirse û dê serkevî îşala. Zor spas bo te Rojîn. Mamosta. Belê. Dereceyên. Taban me çi ewê dî çar babet in û xilas yanî çi biryaret ewê dê di qerar û ew. Yanî heger êkê du sê derecek mabin ew dê kevît xilas. Ew dê kevîtin. Îlle dê çite dewrê duê. Dê çite dewrê duê. Tiştekî wesa nebû ku berî nûke pênc dereceyek hebûn heger êk du derece jê dikên ban vê madê Taban ev bi nisbetî pola dazdê em wisa hisêb dikeyin. Qutabiyê ewê çimkî wê gotî ez li pola dazdê me. Pola dazdê bes çar madde ne, çar madde ne. Belê, berî nûke tiştekî wisa nebû ku pênc derece hebûn. Belê, meselen berî nûke sê babet bûn û gel pênc nimra hindek care hebûn. Bes ev biryare yanî her sal tête guhirîn. Vêca ev sala yê dikirîne çar babet. Û bo heştê û nehê ew çi pênc nimre tiştekî wisa bû nebû? Belê, ewa hindek harîkariya heybû. Nemona va pênc nimra bo pola duwazdeh tu nabînî kar têkirinê dê lê ketin yan dê baştir e? Taban manê eger em bên em ê gelek harîkariya qutabî dikeyn. Çend babeta dê ezmûna pê ketin? Teqrîben heft babet in. Em ê bi çar babeta dibênê tu saqit yanî pitir nîvekê yê saqit bî tu yê daxil bî te îmtîhanê. Belê ev e jî. Manê hinde ev e jî harîkarî ye. Nace be bi xêra xwe. Wextê bîra min tê te wek ku min ezmûn kirîn ya rastî du babet bûn û gel pênc nimre dan. Hingî berê de wesa bû. Belê rast e. Bes yanî nûke em ê gelek harîkariya qutabî dikeyn. Zor baş e. Belê e. Şirînê dê wergirî? Êvar baş Şirîn. Serçava pir silama. Piçek dengê xwe bilind ke Şirîn. Çawanî? Serçavê min gelekî baş in. Min pirsiyareka ji mamosta Havînê hey. Fermo serçava. Pirsiyara min jî ew e ku ez şiriya çûme li pola duwazdeh erê derecet me madelê me yê deh derece ji dehê û deh derece ji yazdehê daxil in an ne û madelî. Deh derece ji dehê, deh derece ji yazdeh. Belê, belê, e, ew sîstema sala bihê dihête tetbîqkirin û ev sala jî dihête tetbîqkirin. Te hay jî hebû, Şirîn? Dihête tetbîqkirin. Biştin dihête cêbicêkirin. Cêbicêkirin. El sala bêt ya xwendinî. Belê, e. Dirist e Şirîn? Belê. Keyf xweş bibe Şirîn. Zor baş e. Ev sala ez a çûm. Belê? Ev sala jî ya çûme duwazdeh. Dirist e, Dirist e, ev sala ya çûy sala bihêtin tu dê duwazdeh xwînî ma ne wisa? Ma dê tu xwînî sala bê tu li duwazdeh. Belê ez li duwazdeh vê govê. Heyî tu ezmûnê duwazdeh dikey? Ez da di heyva wî sorî da şinî vê çime 29 pênc şime îmtîhan. Ê ev e bo sala bê te ev nimrên tu behs jê dikey ma ne mamosta ev e bo sala bê te xwendinê ye bo ev sala ev sala ew nehêne nehête cêbicêkirin belê ew ew babetê te jê gotî şirî daxwaza lêborînê dikeyn me hez kir xwe bo cêbicêkirin. Mamosta em behsê seredanên serperiştiya bikin bo bingehên em bêjîn cihên encamdana ezmûna çawa ye? Taban serperişt heku dibêjin çavê perwerdê ye berî her tiştekî. Yanî li ser perwerdê eger bizanîn arîşe bîtin, çi her karek bîte wî dî bîtin, taban serperiştiya pê re dibîtin. Û êkî ji erkê hatîne danandin ser milê serperiştiyarî ew e ku seredana bingehê di ezmûna biketin. Taban seredana bingehê di ezmûna û herwesa qutabxana jî Ev e he êkê ji wan erka ye ew ê bo mişrifî yan jî bo serperiştî têne danandin. Taban her serperiştekî hinde qutabxane dihêne dikene stoyê wî de ku ew biçît îşrafeka temam. Rojane. Îşrafeke yanî serperiştiyeke temam li ser wan bingeha biketin. Çi meselen bêjîn ev bingehe Ezmûnêt meselen dê bêjîn yêt giştî bin, yêt wîzarî bin yan jî ezmûnêt îtîyadî bin meselen ev êt nûket hêne kirin, ew êt em bêynê ne yêt giştî ne û meselen di qonaxêt safê çarê bineret heta safa pêncê ne an jî safa yazdê ne. Taban li vêre ew erkê li ser milê heku dibêjîn yê serperiştiyarî Ku biçî sehkete evan qaa yan holet ezmûna bi çi şêwaz qutabî danayne dabeş kirina meselen dibêjîn mamostaya li ser wan kerta ka her kertekî çend qutabî lê ne her rehlekê jî meselen çend qutabî li ser in. Li wî kertî de kanê çend jimara qutabiya aye îstîaba wê ya dirist e an ne, çimku me rêja wê ya heye rêja wê meselen dibêjîn zêdetir 18 ta 22 qutabî di kertekî de çênabîtin û her wesa jî meselen ew mamostayê zêrevan ew ê têne danandin ku zêrevaniya ezmûna biketin eva hemiya berçav wergirîtin. Her wesa jî teb'en êk ji erkê giring Yê vî serperiştî ew e bizanî çi arîşe hene di nav van bingehê di ezmûna de, eger arîşek tiştek hebîtin bi pele yanî bi lez ew dê çîtin wê arîşê dê hel ketin, çi arîşek di nav qutabxanê de peyda bîtin yan der heta meselen elaqe hebîtin digel mamostayê ve an îdara qutabxanê teb'en ev e hemî erkê wî ye dê Ku wasa bîtin bi şêwekê wasa bît ku ev ezmûne bi şêwekê diristahî bi rê ve biçin û û qutabî îstîrahetê biketin wextê ew tirîn te xwarê di ezmûna de bû çî? Çimku nefsiyeta qutabî di vê haletî de dibînîn. Meselen dibêjîn ev xwe barekê li ser milêt wî ewî deka divêtin yanî ji qonaxekê biçîte qonaxekê erkekê mezin yê ser milêt wî. Fe lazim e em hemî li vêre di vê ewîdiyê de Çavê me li qutabî bît û çavêt me li wê holê bîtin ewa qutabî ezmûnê tê de. Em dê va her du peywendiya jî wergirîn yê dîmayê bû vê qonaxê kak Eymen. Kak Eymen. Alo. Êvar baş kak Eymen. Alo. Belê min hay ji te heye kak Eymen fermo. Aleykum. Ser serê min. Me pisyarek aş mamostayê hey. Belê fermo. Min got ka dê dereceyê Muadelê ça derê xîn ez şinî fîna sava çorê. Çawa kak Eymen? Muadelî muadel. Ê. Ez got ka dê çawa derê xîn. Muadelî dê çawa derê xîn? Belê hindî em ê piştî roj mamosta dikin bo me nabêjin. Belê. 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 Zor supas bo te. Her ev e bo kak Eymen? Belê. Zor supas. Nojdar. Êvar baş. Dem baş. Ser serê min Nojdar. Şanî başî bira. Ser serê min fermû. Xêra namê wan me dest ke. Zor supas bo te. Dest xweşî li kanalê wan me saz ke. Zor zor supas fermû kak Nojdar. Bar hinde ixtiyara dîna û helkirin gel de û herê eswala jî helkirin gel de hevîtin. Yanî hewe şilûvet kirin. Bar esîleyîna bûn man ixtiyara dibûn helkirin gel de bû herê eswala jî dê wesa bîtin. Tê digihî mamosta bêjte hindek pisyar îna bûn şilûvekirin gel de hebû hel gel de hebû hel me hel dikirin ew pisyare. Bila her eve bû kak Nojdar? Bes min ey bî ev sala ziyad dizanim û hemî dê ixtiyarat bin yan jî nîv pisyar nîv dê ixtiyarat. Ixtiyar û pirsyar. Belê her eve bû kak Nojdar? Dest xweşiyê li we dikem çavê we Zor dikem. spas bo peywendiya te kak Eymen bêjîtin meedelê pola çarê bêjtin hindî em û mamosta. Teyînê em nizanîn dê çawa derêxîn. Pola çarê kîş çarê bineret e, safa ya dehê ye. Ez nizanim teb'en muedel. Bî dehê bîtin. Bî dehê bîtin. Çimku manê têlefon Çimku em nûke heta danzdeh çîn. Belê. Heku ez bêjim çarê ez yanî qesda min li vêre çarê bineret e. Belê belê. Bes we diyar e wî qesda wî li vêre pola dehê ye. Belê. Teb'en rêje ewa hête derçûn bi nisbetî Her babetekî ji van babeta, taban ew babetê daxilî îmtîhana wîzarî bin, em dê rêjeva dê înîne derve. Meselen bo nimûne dê bêjîn bîrkariye, erebiye, îngilîziye, meselen zîndewer e, ehya ye. Heta dîma. Belê belê ev babete ne. Ev babete hemî ha eve he babete berçav têne wergirtin di pola dehê û pola yanzdê heta pola danzdê. Boçî? Çimku li pola danzdê îmtîhana ezmûna wîzarî Eha di van babeta hête kirin. Fe rêje, rêje wextê ez rêje û muedelî diîn me derve, ahiya heft babeta diîn me derve. Bes şêwazê înana dernava va lê çawa înîne derve rêje wa. Taban eve hejî sîstemeke bo me yê hatî ji wezarê em wî sîstemî em tetbîq keyn yanî emeliyateka hîsabî ye. Di wê rê de em wê rêjê diînîne derve. Piçek ya bi zehmet e yanî em neşên bo qutabiyet xwe wext pê divêtin yanî çawa meselen her babetekî dê darib deyn fîsê û paşî dabeş bîtin û teqsîm bîtin û piştî hîn kom bîtin heta rêja wî ya dîmahîk ya heft babeta em diînîne derve ew ê di ezmûnê. Vêca fe. Ev heye ku dibêjin wext bê divêt heke da bo şerh kin çawa ye. Belê. Kak Nojdar dibêjîtin par îxtiyarat hebûn û pisyarêt şilovekirinê jî hebûn. Belê. Ev sale jî ev sale jî her nefsa tiştî bî. Her dê wekî par. Belê. Pisyar hemî dê ewî dî bin nîveka wa 50 sadê dê ewî dî bin helbijartin bin û nîva dî jî dê pisyarê şilovekirin. Belê. Mamosta demî de hîn çend harîkariya talebeyê dikin dema ku ev bêjtin demê min ev deme Piçek demekî dijî bide min çi pênc deqe ne çi deh deqe ne. Taban ekîd em dê sehkeyne haletê qutabî çênabît ke ez ege ez zêrevan bim meselen di qaekê ve bim ekîd ekîd ez lazim e ez îstîrahetekî bideme vî qutabî. Ev e ser mamosta jî tête gotin. Ev ev e ser mamostaya û îdare qutabxane hemiya tête gotin ku lazim e eger qutabiyekî meselen Dem viya. Dem viya ez dê demê bo çi ez nademê. Pênc deqîqa deh deqîqa bila ez deme vî qutabî min muhîm ez rêjeka nimraya baş ji vî qutabî cabdaneka baş dete me. Fe me eve ye esasê ewî erkê me û karê me me divêt qutabiyê me yê serkeftî bîtin. Fe bo çi ez demî nademê. Belê. Mamosta Havîn zor zor sipas bo te ku tu ev rike pişikdar bûyî digel me di vê nîv demjimêrê de hêviya min ew e em şiyabîn piçek xizmeta bînerên hêja û xweştivî bikîn. Zor sipas bo te. Zor zor sipas. Ez jî her wesa sipasiya hewe dikim ku ez ev rûke digel hewe de amade bûm û di vî programî ya rastî gelek tişt hebû bes me demê me yê kurt bû. Demê me Hêviya me şiya bîn piçek. İnşallah me em geh yanî hindek tişt me dabîne bînerê têja û geh ji bîte qutabiyê me yê İnşallah di hemî qutabî jî di ezmûnê xwe de dê serkevin û dê encamê di baş dê îne derve bes daîmen ez bême qutabiyê xwe. Yanî her çi seredanêt min çi bû, hemî qutabxanêt me bin, çi bine red bin yan jî amadeyî bin, em hez keyin qutabiyê me pêgîrî wextê xwe bîtin, pêgîrî xwendina xwe bîtin, weneketin hindek kartêkirinê dî tesîrê lê biketin. Em zanîn meselen kartêkirinê meselen zoriyê teng kartêkirinê ser qutabî diket ku demê wî hemî bibetin, bila berê wî li xwendina wî bîtin çimku wî Ev ezmûne, ezmûne 600 nimre yê li ser û berî hingî wî 40 nimre hebûn. Fe ekîd ekîd ev 600 nimre dê bo wî gelek bi hekû dibêjin wekî xezînekî ne. Eger nûke yê serkeftî bît ekîd dê nacih bît û dê nimrê di bajî dê bixwîn te de. Zor zor spas bo te. Belê bîneran li demê borî mamosta Havîn Ehmed Amêdî digel me bû li demê dahatî dê mamosta Ferzad Ebdelrehman Mistefa endamê Liqa Dihok ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê Liqê Dihokê digel me bît lê piştî vê navbirê digel me bin. Gêngeşeka germ bo hindek babetên ji hejî behskirinê. Bernamê bi kurmancî hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî li ser şaşa Badînan Sat hête pêşkêşkirin. Dubarekirina bîrhatinan piştî borîna demekê dirêj. Dubarekirina bîrhatinên xweş û nexweşên du hevjînan. Bernamê bîrhatin her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Daneniyasîna gundekê Kurdistanê. Bernameyê gundê me her du heftiyan carekê dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Serbora dan emrekê di jiyanê de. Bernamê Gencîne hemî heftiyan dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Diyarkirina dab û nerît û kulturê devera Şingalê ye. Bernamê Hiban her du heftiyan carekî dê li van demên diyarkirî hête pêşkêşkirin. Em li cihê binê kursîkê bû. Belê, bînê hêja xweştivî dubare em vegerêne ve studyoyê bo yekê berdewamî bideyne bernameyê hewaya rojane êvara Badînan bû tewerê duwê yê bernameyê evro ke me mamostayê zor berêz Fersed Ebdurehman Mistefa endamê Liqa Dihok ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê mêvan kiriye bo yekê çinku eve 52 sal ser vê yeketiyê diborin û li vêrê min vêtin ez pîrozbayê li gişt Mamostayên Kurdistanê û parêzgeha Dihukê bi taybet bikin borîna 52 sal e ser damezrandina Yeketiya Mamostayên Kurdistanê hêviya min ew e hemî roj keyf û xweşî bin û hemî roj berjewendiya gişt miletê Kurd taybet taxa mamosta çinku ev rûke roja damezrandina Yeketiya Mamosta. Mamosta tu gelek bi xêr radî ser seran ser çawa. Zor spas. Mamosta ev rûke 52 sal diborin li ser damezrandina vê êketiyê û em bêjin tu êkiş endamên vê êketiyê û ev rûke wek ku nînerê êketiya mamostayên Kurdistanê li qê Dihokê tu li def me amade bûyî. Destpêkê te çi peyvek heye bo gişt mamostayên em bêjin ev rûke li parêzgeha Dihokê çi endam bin gel hewe yan jî ne endam bin gel hewe? Spas tevan destpêkê em pîrozbahiyê li ser cem mamostayên Kurdistanê dikin vê helkefta pîroz ku berî 52 salayan em bêjîn li sala 62yê li pazdehî pênc rojeka wekî evro komeleka mamostayên dilsoz û yê welatparêz kom bûyne û ev êketiye damezrandiye li bajarê Silêmaniyê. Em li hemî mamosta pîroz dikin. Belê, bajarê Silêmaniyê hatiye damezrandin. Belê, mamosta Evroke 52 sal borî. Ev Evroke de hîn wekû liqa Dihok ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê hewe çi kiriye? Evroke li leqê jî û li kertên me jî hindek çalakiyên cûracûriyê hatine kirin. Li leqê bi taybet me hindek xwendingeh hebûn ku serkeftî bûn di vîstevala de. Ew xwendingehê hatine xelatkirin û pêşwaziya mamosta hat kir û jimareyeka baş ya mamosta amade bûbûn li baregayê Leqê Evrûke ku hatibûn bo pîrozbahiyê li xwe bikin pitir û vê vê helkeftê de beşdariyê bikin. Belê mamosta tu dibînî ku gişt mamosta çi taybet ewê di endamê digel hewe de dizanin Evrûke ku 52 sal ser damezrandina vê êketiyê tê perîn? Ez li bawer im nexêr. Çunku hind peywendiyeka bi hêz belku di navbera mamosta û êketiya mamosta de peyda nebûye. Belkî wekû ez hest pê dikim ku ev e du saleke livînek bi şêweyekê diyê berçav ku ketiye Yeketiya Mamostayan de bo berevagîkirin ji mamostayên Kurdistanê bi giştî û bi taybet li parêzgeha Duhokê. Lê ez bi vî tiştî bi xerîb nabînim çunku rêkxirawê mihenî yan yê pêşeyî em bêjin yan sendîkayê pêşeyî yê demokrasî li Rojhilata Naverast hemiyê ne bes li Kurdistanê an li parêzgeha Duhokê belku heta demekî demekê berî demekê kêm jî wekî dezgehekî bûn ku li ser ser wê şerîhet rawestiyayî bûn ewa ew nûneratiya wan dikin kanê berê xwe da gelkîş hizbê kanê çû li gelkîş layenê siyasî kanê çi çalakiya siyasî dike çunke ew rêkxiraw hemî nûnerê layenê siyasî ne di wan rêkxirawa de birêve bin. Lê ez ku pêngaveka baş dibînim ev e demeke ku ev diyarda henê di nav sercem rêkxirawê. Herêma Kurdistanê de nemaye ku ew kesê nûneratiyê diketin yan rêkxirawê yê rûniştî vca çi ew rêkxirawa Yekêtiya Mamosteya bît yan her sendîkayekê dî bîtin yê pîşeyî ku vê vê emeliya henê re bîtin ku çavdêriyê biketin ser wî wî kesê ew nûneratiya wî diketin lê ez dibînim berev baştir vê çûy û hemî layenên siyasî jî yê beşdariyê tê de dikin. Lewma bi dîtina min yanî ne wek wek rêkxiraw dirist erkê xwe re dibin, ne ew endamê di ser wê rêkxirawê ve dirist heta nûke şiyayne daxwaza mafê xwe bikin bi rêkê wana yê dirist wekû peyrewê wan rêkxirawa destnîşan kirîn yan diyar kirîn. Belê. Mamosta te behsê karê hizbayetî kir û întîma hizbî. Di nava sendîka em bêjîn mamosta de çinku cîlekê perwerde diketin, em bêjîn zarok ber destê we têne perwerdekirin. Hîn çend bi hizbayetî kar dikin çinku wekî me destpêkê gotî di nav mamosta de û te jî îşaret pê de her êkê bo hizba xwe şûl diketin. Erê di nav hewe jî de weko mamosta Ew tişte heye ku tu bû layenê hizba xwe şûl key, layenê mamostayê dî piştguh vepavêjî yan jî hewe wek ku malekê lê çêkiriye? Ez bawer im eger tu bihê taybet yeketiya mamostaya ez behsî wê lê dikim. Tu bihê yeketiya mamostaya û tu bo mawê heyvekê jî nav yeketiya mamostaya de bî û pitir jî tu tênayê niye derî kanê kî serkîş layenê siyasî ve ye. Ez behsê Duhokê dikim ku leqa Duhokê. Hemî tebayî bi êk reh yê kar dikin û her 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 endamekê yê leqê ew ê ez dibînim ku têtine jor ve li ber dergehî hizbayetiya xwe têlît her çende em hemiya em hemî hest bi wêrê dikin kanê her êk ji me nûnerê layenekî ye lê ku em biçîne wêrê berevaniyê ji wî layenî bi tenê bikin Min ew hest nekiriye ne ji cemaetên me bi xwe yan her layenekî siyasî yê dî ku ew kar encam dabî. Mamosta Hîn û mamosta Êketiya mamostayan liqê Dihokê û bi gişt mamosta hîn çend in nêzîkê kin te gotî em ê dîrî êkîn. Boçî hîn ê dîrî êkin? Erê heker bibûre jî dema ez bêjim ez rojnamevan im, sendîka rojnamevan e ez bi mala xwe nezanim Boçî, heker mamostayek êketiya mamosta mala xwe nezanît boçî erê xemsarî ji hewe ve ye yan jî xemsarî ji wana ve ye seredanê tewe nakin yan em bêjîn ew tiştê wana divêtin şiyanê tewe danînin bo bêne kirin lewma dîrbûnek wekû te amaje pê kirî nav beyna hewe û mamostaya de heye? Ez bawer im tu wek rojnamevanek Sendîka mamosta tu jî bi mala xwe nizanî. Lewma mamosta jî êketiya mamosta bi mala xwe nizanîtin. Û mafperwer jî ye wesa ye. Û keltûr em em bêjîn herêma Kurdistanê de û bi taybet li Duhokê. Bi taybet li Duhokê. Ev rêkxirawê tenê heta berî demekî kêm me gotî xizmeta bi taybet xizmeta hizbê dikir. Heta berê demekî. Duhokê bîtin yan li Hewlêrê bît yan li Silêmaniyê bît. Çi hate gorîn ku pava di sala de? Ev ê tenê xizmeta xizmeta hizbê wextê hate kirin di vêrê de yan rênmayên hizbî pitir cih înandin. Li vêrê hikmet jî her wê hizbê ya bi cih înandî. Yanî li dumahîkê derencam dê zivrîn ku hikmet û ew rêkxiraw dest bi dest yê li gel êk ku kar û barê di vî fermanberî an vî kertê henê yê rêve ben. Îden yanî di vê di vî haletî de ev rêkxirawa henê ne ya pîşeyî ye belê belku ya hikûmî ye. Di vî haletî de dîwarekî tirsê yê avad bûy di mabeyna vê rêkxirawa henê de û wî şerî hey de ewa ew nûneratiya wî diketin. Ev e qonaxek e. Bi dîtina min ew dîwar nûke yê heriftî. Çi hate gorîn ku hate heriftin? Guhorîn, guhorîn di wê rê de ya çê peyda bû ku demokrasiyet pitir yê hatiye çespandin. Şer û maşer û siraetê di navxweyî belku nemayne. Ev ê tenê ya we kirî ku mecbûr bibin ev layenên heyên siyasî Îtîrafê bi êkûdû bikin. Wextê îtîrafê bi êkûdû kir, dê beşdariyê di avakirina vî heykelê vê rêkxirawê de kin. Ev dîwarê henê bi vê beşdariya henê yê hatiye heriftin. Lê derencamê wî dîwarê berî nûke nebawerî peyda bûbû. Nebawerî ku mitmane hîç bi şiklekî mitmane pê nebû, belku çunku berevanî jê nedikir, berevanî belku ji hikmetê dihate kirin, ne ji ne ji wî kesî dihate kirin ew ê ew an endamit wê rêkxirawa henê de. Lewma bawerî pê nema, evroke jî hêj ew bawerî bi temametî nezivriye be. Ta radeyekî ya dizivrît, hêdî hêdî ya çêdibîtin lê ne Wek êketiya mamosta, çunku di peyrewî de em bêjîn ez behsê Duhokê dikem, wek hindek xalê di peyrewî de heyn ku sed ji sedê têne cih înan wekî yê ku desteberî. Lê hindek xalê diyê heyn nahêne bi cih înan. Nahêne bi cih înan belku ez wek layenek ku desthilat ya hikûmetê li vêrê di destê me de nîne, Belkî min heziya hey ez hindek hindek ragihandina bidem, hindek kara bikem, hindek lê ez dibînim pêgîrî pê nahêtine kirin ji ber hindek destêwerdanê dî ji derve ku têne kirin. Yanî bo bo nimûne sibahî em ragihandinekî belav bikin de ji ber ku mûçe nahêne gîrûbûn yan nehatine belavkirin. Teyva du û sê de ez bi rastî dibêjim min wek îstîtlaekî kir. Heger ragihandinek li Duhokê bihêtine belavkirin ku mangirtinekê bikin lê ew mangirtin ne ya wesa bîtin ku kartêkirinê li zarokî biket yan li xwendkarî biketin. Prosesa xwendinê bi şêweyekî giştî biketin lê wekî wekî bêjîn hereşeyekê bîtin beramberî beramberî hikmetê beramberî nedana mûçey Ku û mamostayê heq e jî, yanî heke em bihên tişt layanê dî jî ve berê xwe bideyne zararmendê êkê di vê herêmê de her mamosta ye. Belê wekî min îstîtlae kirî ku heke ragihandineke wisa bi derkevîtin jî pirrêka berpirsên rêkxirawa ku telefonekê bo rêveberê qutabxanê bikin yê xwendengehê bikin dê ku nabîtin bi vî karî hîn rabin ew bi rolê xwe dê gîvaştina êxîtine ser mamostaya, mamostayê feqîr jî Pêgîriyê pê naketin û ehtimala ew xwendingeha 50 mamosta tê de bin an pitir, ehtimala ta nêzîkî deheka pêgîriyê pê bikin an kêmtir. Li vî haletî de dê her dîsa ew bîtina zehiye û dê dê ji hindek rexê dî jî ve înin dîtina min yanî eve jî xaleke di peyrewî de ku maf yê hey xwenîşandanekê biketin dema hest kir ku pêşilkariyekê ya li beramberî wî tê kirin. Lê Ew xal bi dîtina min em neşiyayne cêbecê bikin, belê xala dî ya girêdayî ku bi meselê desteberî ve ez çi bijim heta sed ji sedê ya hatiye cêbecê kirin. Hemî mamosta endam in gel hewe? Nexêr. Devan di kongirê duwazdeh de, kongirê duwazdeh de berî hingê mamosta hema her kesê hatiba damezrandin endam bû di êketiya mamosta de. Wextê dihate damezrandin otomatîkî dibû endam. Lê di kongirê duwazdeh de Ew hizir hate tedbîtkirin ku ew ê bi vê bibîtine endam. Yê nevêtin jî ne. Teqrîben ez çên bêjime te nêzîkî heftê ji sedê 65 heta heftê ji sedê ji mamostayên Duhokê ew ê ser bi leqa me ve ku perwerda berdereş û ya akirê ser bi leqa me ve nînin wan leqeka cuda ye hey belê 65 heta heftê ji sedê jê endam in. Belê. Mamosta heger ew biryare her maba tu bêjî baştir nebû çinku em dibêjîn mamosta her kesekê birwaname bi destê xwe ve îna evel filan kolîjê filan em bêjîn peymangehê derçû otmatîkî ew bibîte endam bû hewe erê pitir lêk nêzîk bona hewe û mamosta gelêk çênedibû. Wek endamekî leqê wek mamostayek wek endamek yê mamosta yeketiya mamosta de Ez jî wesa hizir dikem ku min taybetmendiyeka dî jî hebîtin digel xelkekê dî ez mamosta me, ez endam im di rêkxiraweka dî ya mêhenî de wekî wekî her rêkxiraweka dî. Belê di kongirê duwazdeh de ev biryare derçû û bi dengdan hate pesendkirin. Neşiyan Belê. Yanî vî haletî de heker Xwedê neket arîşek bo mamosteyekê çêbû û ne endamê hewe ye. Vca ew arîşe arîşê cuda cuda yê tên. Taban arîşe yê teyn navbera mamostayî û perwerdê de çêdibin, navbera mamostayî û semyanê xwendkara de çêdibin. Ewan. Leq pişta xwe nade te yeketiya mamosta pişta xwe nade. Her mamostayekî bîtin ne endam jî bîtin. Her mamostayekî bîtin yê ne endam jî bîtin û yê çêbûn jî û yê çûn û berevaniyeka geleka mukum ya jêkirî jî ehtimale piştî hingê mamosta şiniyê hatî daxwaz ya kirî yê bûye endam lê bi çavekê kêm ne bere xwe dayê û ez ez bi xwe wek wek tagek wek endamekî leqê ez dibînim Dema mamosta nebîtine endam yê mewqifekî werdigirîtin ser tiştekê yê berî nûkebûyî, belê ew çareserî nîne ez xwe bideme paş ji êketiya mamosta. Lê hindek barê dî me yê teyên bo nimûne desteberiyê, desteberî lazim e endam bîtin da ew maf jê bigirin çimku li wêrê wî hindek erk yê teyên berî hîngê heku ew erk cih înanin tebîî dê maf jî Belê. Hebe. Bawerê me berî pitir ji salekê em dê bêjîn behsê dabeşkirina yekeyên akincîbûnê hebû. Bêjîn şiqa. Gelek mamosta bi şewq jî wergirt û gelek keyfa geleka hat. Heta vê gavê kîj qonaxê de ev babet e? Wellahî bedaxa taban projeyekî kevn e. Projeyekî kevn e û li Hewlêrê teqrîben yê bi dimahî katî û li Silêmaniyê yê dest pê kirî. Li Dihokê? Li Dihokê hêj moleta avakirinê nedaye. Hinî cih jî diyar nîne. Cih yê diyar kiriye, cih yê diyar kiriye, cih yê diyar kiriye 37 donemê di erdî ne. Belê. 1800 şiqe ne û li dîf seredanê me û bi taybet serokê leqê bû hindek kesayetiyê cuda cuda ji wan a Mamosta Nêçîrvan Ehmed parêzgerê berê yê Duhokê ku ewî gotiye Mamosta Wehbî herin hîn şûlê xwe bikin formê xwe de beş bikin û ya mezmûn e. Belê bi rastî em pê ne rabûyne û em ji texîrbûnê tirsiyan çunku derketina biryara wê ya girêdaye bi danandina hikûmetê ve. Belê. Mamosta lawaziyeka hewe tê de diyar nîne wextê li Hewlêrê durist bibin û Silêmaniyê dest pê kiribin hêjta hewe cih em bêjîn dest bi projeyê nekirî. Bawer bike bawer bike ez îtîrafê pê dikem ku hindek jê dikevîtine ser milê me jî, hindek jê dikevîte ser milê me jî. Lê wek risûmat û wek berhevîkirin ku kompanyê jî gotî em neşên yê her sê parêzgeha pêk ve dest pê bikeyn, lazim e yê hindeka cêbecî bikeyn û hêdî hêdî dest pê bikeyn. Yê Hewlêrê destpêkê dest avêtibû wana û dîv de yê Silêmaniyê û yê Duhokê heta bûye dûra derketina moletê hikmet bû tesrîf li emal û ew selahiyet neman ku biryarê derbixîtin bo avakirinê û moletê bidetine wê kompaniyê. Bo avakirinê heke hemî tiştî dirist e. Heta ez bi xwe jî yek ji wan carekê me em ê li gel xwedanê şerîkê rêniştîn û me wek muzakere tefahumek jî ya çêkirî û ehtimal e yê Dihokê hindek xusûsiyeteka dî jî ku hey ya ferq ji yê Hewlêrê û Silêmaniyê nisbet qista jî û nisbet bihayê wê jî belê pa hêj ew hikmet nerênişte xwarê û Û ev emeliya Qeyserî bo nehate kirin. Dê dene kê mamosta? Dê dene endama bi tenê yan dê dene gişt mamosta? Nexêr ew dê bo mamostayê endam bin. Ew dê bo mamostayê endam bin. Em Ferqî ye pa ev e mamosta? Ekîd belê tu zanî hindek tiştî hey Ewlewiyet bo me. Hiqûq û wacîbat. Belê. Hiqûq û wacîbat. Yanî teban ez min gote birayê xwe ez Ez wî gazindê jê nakim ew ê nebûye endam. Yanî ez dibînim ew yê helwîstekî wergirîtin ser tiştekê berî nûke ku nebûna nebûna ehtimala mitmanê ye. Belê ta radeyekî ez jî gazindê jê dikim ku ew nahêtin berê xwe bidete serûberî ka nûke vî demî de çawa bi rê ve diçîtin. Yanî min got ew wekû pêdivî wekû pêdivî wekû Xalê hatîne destnîşankirin di peyrewê Êketiya Mamosteya de ku li Kongirê 12 hatîne hatîne tesdîqkirin bi hemiya em pê nerabûyne belê pitiriya wan yê têne encamdan û ez bawer im yanî baştirîn nebim ya baş e belê ji rêkxirawê mêhenî yê pêşeyî yê Herêma Kurdistanê hemiya ya baştir e. Belê mamosta Berî demekê behsê dabeşkirina wî kojmên pareyê an ku gerek bêjin firoqat hebû. Hindeka wergirtin qonaxa êkê lê qonaxa duwê heta vê gavê. Wernegirtîne, çi diyar nîne, em çi nav bêjînê, belku mamosteyê heq hebî çinku muhîm newergirtiye. Çi ew geşte kîrê? Hîn weku êketiya mamostan liqa Dihokê çend dî vî babetî ve çûn, çend we bi xem ve wergirtiye ku yê dijî werbigirin? Bar bike ez bi xwe êk ji wan bûm ku ew ê di me seredana gelek ciha kirî û ya xezîneyê û ya perwerdê û rêveberê giştî û heta Mamosta Wehbî seredana Wezîrê Perwerdê kiriye. Belê qeyraneka darayî ya giştî ye herêm hemî girtî ku ne Duhokê bi tenê ye. Her çend e yanî ez li bawer im ev qeyrana henê jî derencamê stratejiyekê ye, derencamê siyasetekê ye. Yanî pêdivî bû wek hikûmet Pitir ronkirin daban ser çêbûna vê qeyranê. Çimku kes nabêjîtin ez yê xelet im. Herêm dê bêjîtin ku hikûmeta merkezî mîzaniye navirê ketin û neheq in. Hikûmeta merkezî dê bêjîtin herêm ya naftê difiroşîtin û pêşêlkariya destûrî de diketin. Yanî tesîr vê lê vir we jî kiriye. Tesîr tesîr ya li hemî hemî bwara kirî. Belê tiştê seyr li nik min bi xwe bi rastî ew e ku em yê hewl den yê diragihînîn ku dê dê ragihandina dewletê kên. Di cihekê wekî wekî Herêma Kurdistanê ku çar dewr û berê tu wê dijmin tê de dirûniştî pêdiviya dema Dibîte demê wêrê ku ku ragihandina dewletinê bihêtine kirin bi kêmatî hekû bên jêrxaneke aborî bo bo mawê dehsala hebîtin. Lê ya seyr ew e evroke nebûne heyva ewilî ji birîna budcey kêşê darayî peyda bûn û û mişkîlêt mezin peyda bûn. Yanî bi rastî bi dîtina min bi xwe gelek ya giring bû evroke hindek ronkirinêt baştir ser ser van qeyranê tenê hatibane dan. Kanê diristahî me zanîba kanê ka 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 malikiyeyê xelet yan çimku kes ji wana xwe xwe xelet na Wextê me ê berev dîmayekî veçîtin lê bi kurtî em bêjin kî dê evê wergirîtin eva firoqata kî dê wergirîtin. Em bijîn kengî dewam kiribî yan babet ji babetî ferqe wê mamostayê vê bî dê pitirê wergît û mamostayê dê bî dê kêmtirê kurtî. Nexêr ev e ew mamostayê hatiye damezrandin li 2030 ê û berî hîngê hatiye damezrandin. Taban xelel et ratiba de hebûn û ew xelel ehtimala yê tendeka li salê teştiya yê dest pê kirîn û yê tendeka nota de yê hatîne dest pê kirin û ne ku ev tedîlate dihêne kirin Yanî xilas xeletî nînin. Nexêr gelek xeletî hêşta yê teyn û ez bi xwe yê çûm ser rawestiyayîm. Ne bes dikê min yê di geleka zêde ne jî yê di geleka zêde ne jî lê dê mamostayê hatiye damezrandin li 31 12 2030 ê û berî hîngê dê bîtin û dê ratib heta 2011 de hên çunku yê piştî hîngê du wecba yê hatîne dan. Belê. Mamosta Fersed Ebdelrehman Mistefa endamê Liqa Dihokê Yeketiya Mamostayên Kurdistanê zor zor spas bo te. Demê me berev dîmahêkê ve çû. Em negeştîn pisyarêt xwe bikeyn zor spas bo te. Spas bo we jî û. Zor spas. Belê bînerên hêja xweştivî vê çendê hêviya min ew e em şiyabîn evroke jî piçek xizmeta heweyên berêz û xweştivî bikeyn. Em gehiştine dîmahêka xeleka evroke ji bernameyê heweya rojane êvara badînan heta em û hîn û êvareka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.